Li aliyekî din bîner Neca hûn niha çend wêneyan li ser ekranê dibînin. Ev kesên ku di wêneyan xuyan dikin zarokên yek welatî ne ku ji ber sînorên çêkirî ên welatên dagirker bi salan dûrî hev ketine. Ji ber vê çendê di dema ku hevdû dibînin hev hemêz dikin û pir û pir kêfxweş dibin. Siyasetmedarê Kurd Osman Baydemir ê ji Bakurê Kurdistanê ev demeke li Rojava ye, civîneke din a girîng pêk anî. Di wê civînê de Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed û him jî endama Fermandariya YPJ Rohlat Efrîn amade bûn. Mezlûm Ebdî got ku ew pir kêfxweş bûye ku Osman Baydemir dîtiye. Li wê derê yan jî di wê civînê de rewşa Bakur û Rojhilatê Sûrî û pêvajoya aştiyê ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê nîqaş kirine. Lewra got ku civîneke pir baş bû û bi hev re gerandine. Mazlûm Ebdî li ser hesabê xwe yê X'ê got ku ew pir bi serdana birêz Osman Baydemir kêfxweş e. Bi gotina Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî, wan rewşa Bakur û Rojhilatî Sûriyê, pêvajoya aştiyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî nirxandine. Erwekî got ku ew hevdîtineke baş bû û tê de girîngî da piştgiriya xebatên aştî û aramiyê û him jî derfetên çareseriya siyasî li Sûriyê û herêmê.